Silav û rêz bînerên hêja û xweştî bînerên kanalê Badînan xweşhal û bextewerîn di xelekê kaniya bernameyê gund û jiyan da carekay tir gehiştine hevdu ve. Evroke me gundekê mesîhiya hilbijartiye ku ew jî gundê Baxitmê ye. Bi hev re bîneriya gundê Baxitmê bikin bizanîn çi xweşî çi nexweşî di nava vî gundî de hene. Yola dijim jawxela gözersik jim jawxela. Yola dijim jawxela gözersik jim jawxela. Şmail sadele zila. فوقد متواتك ملي قريرة. ظهر الغيب وردش موقف بملزل كل بلا يوم انا مسيني ورا مخيل العين. ومضرب نسالي صادق دميالي ومضرب نسالي صادق دميالي اريا خشيا. Belê her di nava gundê Baxitmê de li kenîsê li gel Seydayê Qeşe Gulgîz û me behsê diyanetê biketin dikevin da di nava vî gund de diyanet ya çawa bû û nûke diyanet ya çawa ye pitir xelê qesta kenîsê diket yan qesta kenîsê nakin. Gelek xêratin serçava Kenalê Behdînan, gelek xêratin serçava min xêratina gerim arastê hewe dikin. Zor spas memnun. Rastî gund û sala 57 hatiye kirîn sistemê jiyana hingê manê bara pitir ser felahetê bû. Jiyana xelkê me gelek xweş bû 57 hate kirîn 58 em hatîn heta 87 yani bi mayê 30 sala jiyana xelkê me verê xweş bû me çê arişî nebû 87 rejîmê hingê yê Iraqê yê Saddamî gund xirab kir em birine bo Sêmêlê Misîrîkê heta 2007 gund hatiye avakirin ve ji lay hikûmeta Kurdistanê. Ni'metek mezin e rastî ku xizmetkarê xelkê vêrê dikin awana jî hej dêrê dikin ku dihên û xizmeta dêrê dikin û evîniya wa bo malê Xwedê mezin e û harîkariya hindê dikin. Bara pitir bo cejna bo yanî Xwedê nekit eger taziyek hebit gelek tên bo cejn jî cejn mezin bûne. Yanî bo cejna bara pitir xelê qesta kenîsê diket. Belê bo cejna û bo eger taziye hebit jî têne. Bo munasibek Munasibek mezin û roje dî bo nimûne eger dewam hebit yan Xelek bara pitir bêjin kêm qesta vî kenîsê diketin rojanên wekî dî. Yani ew xwe rastî bo cejna û rojê mezin tên bes bo eger dewam hebit feqîriye mamostane û muwezifên jî tê çine dewamê dixwe lewma bes ba bo rojê dî têne kenîsê û harîkariya me dikin jî gel. Seyda em behsî ke bêjin vî gundî bikin gundê Baxitmê. Di nava vî gundî de xir mesîhî ne yan jî bêjin bisilman jî di nava vî gundî de hene. Bara pitir mesîhî ne ama bi xwe gund mesîhî ye. Gund yê mesîhî ye yanî çi kesî didanî ne. Me cîran hebû gundê Bazalanê. Bazalanê xwarî hewe. Birayt me bisilman bû. Me cîran hebû Kebertûwê jî Birayê me yê Êzîdî hebû, me çi arîşe li gelê ku du nebûn. Elhemdulillah ni'metek mezin bû ku cîranê me gel me baş bûn. Birayê nî û evînî me gelek dijîn. Seyda eger em bînîn borabtir bijîn gundêt Mesîhî ya li dewroberên parêzgeha Duhokê ya bijan ew gundêt ji dîrî borabtir xelk tê da nemane yanî Mesîhî gelekê dikên bîn ser van gunda. Sebeb çi ye bo çi yanî? Arîşek mezin a rastî yanî arîşek mezin e ku piştî DAIŞ hatî 2014. Biryara hêlana welatî ez bêjim hema ciyana mirovî biryarekî mezin e ku ez welatê xwe li hatîme dinyayê ez ê mezin bûyim me gelek tiştê xweş li welatê diheyn. Biryara ku ez welatê bihêlim û biçime welatê dî ew ê tinî ew ê nîşnîka ez di jiyana xwe wêrê dest pê kir rastî biryarekî mezin e û zehmet e bes pa Gelek xêzan ji xelkê gundî û ji gundê dî û cihê dî ev biryarayê dayî û yê çûyîn. Para pitir 2014 wekî DAIŞ hatibû û kontrola hinde erd lê kiribî gelek xelkê. Hinek weko qeşe bijin ev qeşê di gundê dewrûber yan bijin qeşê ji derve dema ku bijin we kombûneke asayê hebîtin cihek heye ku hink lê kom bibin yanî daxwazî bo ev bête kirin hinek li wê cihê kom bibin yanî biryarê li ser tiştekî bidin. Li Wezareta Ewqafê me endamekî hey yê Kristiyane. Tabiî vêre an tabiî Bexda ye wezaret? Li Hewlêrê ez bêjim. Yani li Kristiyane herîkariya gelek kenîsê dikir. Ew kenîsê dibêjin ji derve, ev kenîsê gundê diveder. Hin yanî çi ne ware seredana wan ciha dikin? A a yê bajêra a yê bo ji dervê Kurdistanê. Bel ne bêjin het nava Kurdistanê de bêjin ku ew gundê dewrûber. A a me çi arîşe ser hindê nînin. Em çine yê sehil neynewa jî ziyareta wan e çin me çi arîşe. Wekî dîtir bijin seyda pêkve jiyan çawa bûye hink wek bijin gundê dixarî hewe ku gundê dibazalan ne gundê dikûçeran e çawa pêkve jiyan hebûye ku hink di gelêk de jiyanê bibene serî milkê hewe di gelêk de bîtin aqarê hewe di gelêk de bin. Bi emrî ve ez gele nemazin im bes ji xelkî gundî ew ê mazin bara pitir behsa hindê kir ku cîranê ti me gel me gele baş bûn rêzgirtina wa bo xelkê gundî gele mazin bû çi birayê ti me musilman bûn çi yê birayê ti me yê êzîdî bûn cîranê ti me ji gundê ti nîzîkê Baxitmê me çi arîşe ji wan e nedîtiye. Têkeliya hewa geleka baş e. Têkeliya gelek gel musilmanan jî ku insan gel gundê derûber jî. Bêjne em pismamê têkûdûn e em çi me çi arîşe ser hindê nebû elhemdulillah. Belê. Wekî tir hink weko qeşe xelkê gundê Baxitmê li gundê Mesîhiya wa çi gila û gazinda ne hink weko qeşê di vî gundî. A bes yanî ev ev dêra ya Qedîs Mar Gorgîs e ya gundî ji layê hikûmeta Kurdistanê hatiye avakirin. Bes me diviya ku destpêkirina dêrê seb bête kirin eger demek bête hebîn bo bo mala Xwedê bo dêr destpêkirina bo ev xaniyê nizîkî dêrê ku termîma wî bête kirin çunku êkê ji cemaetê Dimeş ê Sûrî hatibûye vêrê me ev xaniya dêrê me dabiyê bo mawe çend sala çek yê yê xerab bûy û rêka gundî jî manê berêz we dît wekî wîn hatin rêka gundî jî gelek yê xerab e. A bi xwe rêka gundî gele baş bû rastî wekî gund hatiye avakirin ve 87ê em terhîl kirin cemeyê Misirîkê 2007ê em hatîn rêka gundî baş bû bes pa piştî birayê me cemaet Şingalê hatine kempeyek vêrî danatî du kîlometr Ji dîrê gundî ne sarê tuwana. Reka hewa piçekê ne baş e. Ewelî gele baş bû. Ewelî gele baş bû. Bes xelk dir qesta gundê hewa bike. Elhamdulillah ger bên serçava. Ewelî rê gele baş bû bes pa ev kempe sare gelek mişene û gelek tênçin vica rêkî xirab bû vica. Hêviya me ew e ku rêk bête kirin bo xizmetkirina xelkî û hîn gelek bi xêr hatin ser çav. Ji bilî tirsê de bêjin ji bilî karê kenîsê dema ku karê te bi dimayî tê tu xwe bi çi ve mijîl dike di nava vî gundî de? Bo seredana xelkê gundî em çin defwana em dil dinewana ku bimînin li welatê. Welat em pişikdar in ku bijne xelkê xwe ev welata yê me hemiya ye em birayê tê kin me çi arîşe ser hindî nînin. Serhindî re jî em xizmetkarê wan dikin. Ku ewan jî xizmetkarê kesayetî bo me kir. Çunku ez êşek hebû ez çûme Almanya îlaca me hatiye Yani xelkê gund da tarîkarin gelê ku dege yekî nesaxiyek hebe yekî mişkîlek hebe tenê xir pêk ve xwe dikene yê ku harîkariya wî dike. Û tu yekî ji wan kes e ku harîkariya te jî kiriye. Ez nimûne me bo hindê ku harîkariya me hatiye kirin. Ê bavê tu jî harîkariya wan a dike hevê tu bîniye li vêre. Lazim e ez xizmetkara wan e bikim û harîkariya wan e bikim jî û wacibê me ev e. Seyda Nurcan xizmetkirin jî geleka xweş e ne dema ku mirov xizmeta gundekî biketin xelkê gundî yanî bêjin keyfa xwe bi mirovî bînîtin dilê mirovî jî xweş dibîtin. Rast e rastî yanî hinde karê tên ku mirov îhtîmal e. Mirov wastit pê yanî teebek pê têtin bes xweşiyek jê te tame jê têtin. Yanî karekî pîroz e muqeddes e bo xelkî eger mirov xizmeta wana bikin karekî muqeddes e û pîroz e. Wekî jî bêjin gila gazin tu dê kêmtir bin eger bo me tu li bajêra bî. Ha dê pitir bêjin yanî axiftin ser te bes nika tu nava vî gundî de pitir yanî xelkê gundî nûke bi te ve hatine girêdan. Rast e. Em bê ewana feqîrî bêjine me ku hîn merceyê me ne eger me tiştek hebû Hebîtin jî bo gihandina bo bo hikûmetê bo arîşêt me vêca ya ser me ew e ku em harikariya wan e bikin û tiştêt kêmasî hebit em behsa hikûmeta me hikûmet jî teqsîr nakit elhamdulillah gelek tiştêt başî kirî bes ba ev xwe wez'ek Wez'ek çek heye aloz nexweş. İnşallah dê biç dê çîtin û hergaf welat Kurdistan jî dê avadan bîtin. Amîn amîn yanî ev ni'metekî mezin e em dê dua ser hindê bikin hergav ku welatê me yê baş bî. Hêviya me jî ew e ku hink weko bêjin rîspî û maqîlên gundê Baxutmê û heyek ji weş aliyê xwe ve dua bo vî miletî biketin Xwedê Teala bijin rehmêt xwe li ser vî miletî da bibarîn da carek hadî Bijîn ev cotyar e, ev felah e, xelkê vê gundê carek hatî bijîn va deşta kesek bikete ve. Amîn, amîn înşallah. Duayê me hergaf ew e ku felah bimînin, xizmetkara gundî bikin û ev gunda hema şibî û sala ewilî em ser hatîn bimînît bi xweşî û şadî. Belê. Qeşe Gurgîs, qeşe gundê Baxutme em gelek spasiya te dikin ku we derfet da me ku me seredana Gundê hewe kîro hêsan dîmenên hewe jî nîşa xelkek dî bideyn bizanin ku jiyana birayên mesîhî di nava gundê Baxitmê de bi çi awayekî bî. Hîn gele bi xêr hatin serçava her serkeftî bin înşallah û hîn gele bi xêr hatin. Zor zor spas memnûn serçava. Belê bîneran her di nava gundê Baxutmê de li gundê bijîn birayên Mesîhî ku ev rike me qesta vî gundî kiriye bizanîn ku dîmenên vî gundî pêşkêşî bîneriyê bikin û herîsan xelkê vî gundî bizanîn ka jîn û jiyana vî gundî çawa ye. Niha jî em li dev kak Danyal û herîsan Seyda Aprem hene ji bo yekem bizanîn ka jiyana vî gundî ya çawa ye. Seyda Danyal heger em bizanîn bêjîn di nava vî gundî de bêjîn Kevin da çend xanî di vî gundî de hebûne ku tu yek ji mamosteyên kevnên vî gundî û nûke çend xelk di vî gundî de nifûsayê çend e? Destpêkê spasiya kanalê Behdînan ya hatiye li gundê Baxitmê û bernamê Gund û Jiyan hemî stafêt vî bernamê hatine gundê Baxitmê spasiya we dikin. Destpêkê em behsê gundê Baxitmê dikin berê em bêjin berê terhîlê 87ê teqrîbin 80 xanî teqrîben nêzîkî 80 xanî li vî gundê hebîn û vê gavê 151 xanî hatiye avakirin li vî gundî bes teqrîben vê gavê sed bes sed têvene hemî. Belê. Seyda ev xelkê vî gundî bêjin nava vî gundî de her dikevin de dema ku tu mamosta bêjin vî gundî de qutabxane hebîye qutabxane nebûye an bêjin dema ger hebî tin li kî vebûn qutabxanên hewe? Li qutebxane li vî gundê hebî. Gelek gundê dormandorê Baxitmê bî. Qutebxane taybet ya ya van xir gundê li Baxitmê bî. Ya îptîdayî hebî û mutewesîte hebî. Bêra min têt wextê li îptîdayî ez heta safa pêncê îptîdayî li vêrê me xandîne. Qutaybît me gelek mişe bî, gelek gelek bîn zor bîn. Ez bêjim bêra min têt rehlê de sê qutaybî rehle kêrî niştî bî. Bes vê gavê Ji van ewza û ew dî xir vê gavê medresa me ez vekê rêveber im qutebxane vê gavê hemî qutebxane 51 talebe. Belê. Seyda bo çi dibêjinê Baxitmê? Navê Baxitmê ji kî ve hatiye? Bo çi dibêjinê Baxitmê? Baxitmê ez bêjim du hindik hindik dibêjin du nav ser hene. Baxitmê wekî em dibêjin yanî hindik bab û bapîre gote me Baxitmê zemenê Esmanî li vêrê xanekî hebî li vêrê Wextê tîcaret çin û tên xanekî li wê da xetim kin. Gotî bês xetmenî beytil extam navekî wisa û naveka dî yani dibêjin. Beth xitne yan dibêjin Beth xitne yanî xaniya zava wekî dibêjin wekî bab û bapîra. Yani dibêjin xaniya zava. Bele. Evrêm jî got ez ê behsî dawata kem dawatê di vê gundî çawa bûn Seyda. Xwedê berê heft roja dawet bû. Bele. Ya vî gundî bi xwe bi xwe heft roj bûn. Ya vî gundî dawetê me heft roja bû. Vêje çawa bû meselen heft roj her xanê zava bin. Bele. Em çine xanê zava heft roja dewla zora nêdir. Bele. Yani heft roja dehol û zirna nava vî gundî de hebûn. Heft roja. Bele. Çi dawa di vî gundî de hebûn Seyda bîra te çi dawa tê, dawatê di vê re ça bûn, yê di gundê hewe yê di Mesîhiya. Xwedê gelek dawet hebûn, car cara du dawet bûn, car cara erê wala du dawet bûn. Mele. Navê wan çi bûn wan dawata? Navê wana çi bûn? Heng berniyazim Şamîranê. Yê bîra te bihêt navê te çi bûn? Navê wan Hormiz bû. Mele. Û Evdîşo bû. Evdîşo bû. Yani Evdîşo kevne nava vî gundî. Kevne ne. Mele. Tu wî demî da bêjin stranbêjê di vî gundî kî bûn? Kê stran digotin? Kê daholo zina lê dan? Kudê strana me hebû gelek stranê dibêjin werda werda gelek stranê wî xweş bû ew berê ev kudê gelek baş. Ew stranbêjê di vî gundî bû. Tembûrê jî lê da gel stranê wî gelek baş bû. Mele. Û tu wî demî da bêjin dema ku we dawat kirin xweşiya wê ya çawa bû? We zavat bire kî ve serê wî dişîşt? We kî ve libasî dikire ber? Em jî em jî çone em dê bine zava robarê daweta dewla zorna ser robarê robarê li berê. Bire kî ji rîbarî? Ev rîbarê me ye. Ev ê xwarê? Ev ê xwarê ye. Em saetekî dimînin li wêrê û diêne gundî careke dî. Mele. Erê wala hosa bû dewet. Mele. Ew dema we zavat bire wêrê we çi dikir, we çi digot? Xwedê miqama digotin cemaat we ew miqamê me berê. Bele. Dê du du rawestin êkî gel êkî wasa dabêjin cot cot miqama erê wala. Seyda bêjin gundê heweyê kevin kî ve bû? Her eve bû yan xwarê bû li serî bû? Xwedê gundê me kevin evê xwarê ye. Gundê we li xwarê bû. Eveyê niye. Eveyê niye taze deyne. Bele. Wekî tir çi bîra te tê tin kevin da ka ev gundê çawa bû? Kudê gundî gelek xweş bû kudê. Yani her xweş bû gundê me. Hemî tişta em zira'a jî baş bû mesela. Mele. Ew mêşê tingî bîn baş bû. Vê wextê teqrîben kêm e. Mele. Erê wala. Daniel şevê vî gundî çawa bûn? Bîra min tê wextê şevê vî gundî hemî cihêle gundî hindik car bi şevê derkevine le'bat dikin vî gundî wekî dibêjin tiştê bîçîkatî mirov le'bet Hindik roj tebelanê û Yani tebelanê tişt û sal vêre jî hebû. Hem yem tişt. Li bêje lebet ya kevin ya mirov bêre. Ê me hinde behsî hinde yariyê dikevin biket nava vî gundî de dema ew serdemê bêjin tu yê genç nava vî gunda çi yariyek hate kirin. Xwe dest bîram tê tapekî hebî o sendik korke me çêkir û ma havê te tapê û. Bîra te jî pê tê ta. Ê tu yarî bike ku eger decara bîra Danyalê ne bîra te. Pere bikene nav wan korka da û wisa bî eflebû. Bêje gelek lebet dî hebî. Dev me dibêjinê dapîrûşkanê. Dev hewa çi digote wê? Em dibêjinê gutet korafe. Ji ber hindê Kurdî ez Mele. Wekî tir ji bilî bijin wê yariyê xweşiya vî gundî çi dabû? We ça yanî xweşî ji vî gundî we digirt? Xwe dibêjim vê gavê jî elhamdulillah yanî em hindek cara gel şebabet gundî derkeve ser rîbarî û ser ew dî yanî heya baş elhamdulillah. Ya berê jî Wextê cihêlatî çina tapanê û ew dî hemî yanî vî gundî teqrîben vî gundî nav û deng hemî laib bin û zîrek bîn û ew dî. Evrên bêjin xelkê vî gundî gelekî berniyas e dawatê dixwe dibûnê dixwe de nexwest me bêjin cejna Kirêsmês, cejnên Mesîhiya. Cejnê di vî gundî ça ne dikevin da cejna vî gundî ya ça bû ça xelkî qestayê ku do dikir seredan hebûn nebûn. Hebûn seredan hebûn her Roja eydê seredana hebûn, sê roja eydê seredana hebûn. Em pêk ve derkevin, deh zilam, 15 zilam wisa çina her xanî eyda wê pîroz kin. Bele. Her xanî eyda wê pîroz kin walla. Û nûke çawa ya nûke? Nûke teqrîben kêm bû ew gelek kêm bû. Boçî kêm bûye? Wallahî nizanim çi bêjim te ji vazehê erê xwedê kêm bû gelek. Mele. Daniel nebûna bêjin Van cejna ku xelk qesta û hewa bike te an qesta xelkekî dîtir bike. Bo çi yanî rehm nemaye? Xelkê gundî çûye ji derve an çûye xarê çûye cihekî dîtir. Wekî Seyda Prem got bêra min têt wextê salet heştê ya wextê eyd hebû. Ji dûmahîke xanî heta serî xir şebab li gundî gerine hev êk êk xanî û bêjine rojê te bi eyd hebî ya hêke ew re hêke bişkîn û ew dî. Bes vê gave van za. Aha bûn behsa eyda hew xwe ya hêka bikin eyda hewe û ya biran êzdî ştêke yan jî cuda ye. Ya me dibêjinê eyda. Ya we jî ya hêka ya we jî ya hêka ye. Ya me ya ev eyd bûna Îsa pêxember ew 25 î 12 ye ew eyd mîlad û bes êkî Ya dî dibêjin Eyda Mazin ew wextê ya hêka ye. Bes ez tiştê ew niza ya gel ya Êzdiyê Brahîmê Êzdiyê. Pêk ve ne yan jî berî Ne ne ne. Cuda ne. Cuda ne. Belê. Seyda gundê dewrober kîşkin yê tewe? Ez bêjim bes vê gavê baxit me ma ya kebertu hebî ew terhîl kirî û bazalanê hebî û sorke ya maye û qahîre jî ew jî nemane yanî bes baxit me ma ew jî piştî yanî em bi Sûrî bî 2007 ava kirin em hatine zivre ser erdê xwe ser xanê xwe. Belê wekî dir yanî nûke em bêjin hind akincî ne nava vî gundî de gundê me. Em akincî ne û em murtah ne elhamdulillah em bî tişt bes arîşe me bekî wek dîtiye Şari'ê me ez mamosta me ev e çend sal e hindik mamosta têne vêrê ji ser vî şari'ê direvin û xwe neqil dikin ser vî şari'ê. Belê. Seyda Dana lem behsê bêjin derametê vî gundî bikin derametê vî gundî çi hat? Yani ev gundek çê berniyaz bû? Behsa bêjin berwariya bikin sêva kûçera bijajî ê hewa çê berniyaz bû? Yê me genim genim me hebû berê Tamata, vakit me tamata meşhur bû gelek, gelek. 10 seyaret lorî derkevin, her isbu'ekî teqrîben 10 seyaret lorî derkevin bo Bexda. Tamatê me gelek lawt hatine. Wa ava xwe ji we şirîbarê tîna yan jî kanîk hebûn nava vêre? Avê me bû şirîbarê, em şirîbarê tînin dêne xêdî. Hinek mator deyna wî birine re xêdî hemî û ez yanî ez bîra min nat bes mazin gotiye. Heta heştê teqrîben. Çi cara loriyet baxitmê geştiye Bexda bes dibêjin ev e bacan baxitmê hemî qesta wan loriye. Yani ji dî nav û dengî bî gundê baxitmê bacan wan tişt. Belê. Seydayê Danyal û Mam Amrê lem spasiya hewe dikin ku we rêk da me ku em bêne nava gundê Ya ser çava bên wekî hîn birayê ezîz in hîn gelek sopas in û sopasiya Kanalê Bedînan careka dî stavê hemî kanal sopasiya we Hat nava gundê Baxitmê de li gundên Mesîhiya yek ji cotyarê gundê Baxitmê Mam Sercon bû me behsî derametê gundê Baxitmê diket. Me berê ev teqeniye nebî berê. Hemî destî bîn şalok bîn me dexil dirût me cehd çandin çinîn me hemî tişte nîsk nok baqilk hemî tişte. Ew tişte ne ya vê gavê nebîn. Vîca me gelek care mesela mala me pêşe zelam bîn me ço şûlê xwe me zû xilas kir. Vîca gelek care mesela rêspiyekî ma êkî xelkê gundî bî en êkî dê bêjte mesûlî gundî bit dê bêjte eviro zibala filan kesî ye çinharî wî. Me çû harî wî, me şûlê wî jî qetand, me şûlê wî yanî dexlê wî ka çi hebî, dexl bî, ceh bî, nok bî, nîskik çi bî. Me bi wî. Belê. Ma ma çawa ku diagehdar dikir ku bêjin sibayê zebara filan kesî ye? Ev bêj me timanê meselen em ê dibînin meselen cînarê me ye, kurxalê me ye, mirovekî me ye. Em ê bînin şûlê wî pirê ve gelek naçêt. Em me digot ê ku du bab em çin sibehî çine harîkarî filan kesî. Hemî dê rabin siharê xwe tiştê xwe hazir kin ka şalok bî ka çî bî ew ê şalok bî ew ê amil komet kirin vê cê gelek cara 10 amil 15 amil bî heta 20 amil çon harî wî kirin heta şûlê wî xilas kirin tat neve. Bele hin zelam û jin pêk ve çin an bes zelam Zelam û jinek pêk ve û gelek cara jinek ji vî re xê û zelam ji vî re xê stiran digotin ev Kirine kebrûk. Ew ku ev re Hindek digotin eva dîse Vedigêra. Vedigêra. Bele. Çi stran hatine gotin tu wî demî de dema ku bijin gelim tate dirîn bi şalokê zelama digot jinka vedigêra an jinka digot zelama vedigêra. Bêje evê dî stranê hingê pa li bîra min nayê nizanim çî bîn bes ya methê bî bo êk û du de. Bo pala quwet bî Bo pala qewet Gerim dikirin. Gerim dikirin erê. Seyda bijin tu wî demî de bijin terektir nebîne ev bijin ev deşte xiprêka Dewara bo. Belê, nawala traktor na hingê traktor nebîn. Bêj me te hemî bi deware bîn û şaxre bêj me te wexta me dirûtin diremê dixwe me têla ser erdê me kirin gidîşa. Gotinê gidîşa. Yani ji wî re heta wî re ah dirêj bîn. Bêje piştî dirûnê xelas bit dibêjin em ê dexlê xwe kêşin. Da kêşin hemî bi deware kirine şaxre, şaxre kirine piştî dewara û înin bêderê. Bêderê jî li wê her kes bîderê xwe zanit cihê bêderê wî li kîrê bî. Da ên wexte gêran vêca şûlê dirûnê xilas bê te demê gêran. Dê cencere ên û her vêca her malek du dewar hebî, sê dewar hebîn. Vêca heke êk ne dewar nebîn, mesela dewarek hebî da min şûlê xwe xilas kir, ez ê dewarê xwe dime wî zelamî da şûlê xwe pirê ve çi. Belê, yanî we harîkarê yek û du dikir da şûlê xwe pirê ve çi. Gelek, gelek. Ne wek vê gavê ger berê gelek îhtiram hebî, teqdîr hebî, dî bawerî hebî. Vê gavê ev. Sedat wî demê de bêjim wa çi çand nava vî gundî de? Me wala me nîsk me bahrê pêtir me genim çand, me ceh çand, me nîsk çand, me baqilk çand, gelek tişte me çand. Yani tiştê ziraetê me hemî tişte çandin berê. Ma berê jî yani ne wekî vê gavê erzaqê me li ser bîtaqe temwînê ye. Berê hemî tişte li mal hebî. Xwe tiştekî te hewcê nebî. Belê. Ev gelim e, ev nîske we çi lê dikir, we kî vedibir? Wala vê cehengê me t'îna me paqij kir me dirist kir gelek cara ew ê tacirê t'hatin ji Mîsilê hingê got tacirê Mîsilê t'hatin ji Zaxo t'hatin meselen dexil me firota hindê ew ê dî bîn. We bedil kir we gelim dayê wa tiştekê dî daha. E me bire Mîsil gelek cara me birê Mîsil ji piştî me dexilê xwe firotin Me perûk şwîna îna me duhn îna me cilik îna sabîn tayt ev tişte nebî bes yê tiştê dî meselen goşt û birinc û savar û danêrka hemiyê mehellî bî. Belê Seyda aş nava vî gundî de hebûn? Belê aşê hebû. Aşê li vêrê heta vê gavê esasî wê maya berî çend rojê me esasî wî jî xerab kir. Sê çar gund de hatine vî aşî. Hatine aşî bi cih. Piştî hingê weza nexweş bî, sala şêstiyê wesa weza nexweş bî, hikûmet hat qayşê aşê ji me standin. Bele. Aşê tevê yê avî bûn di wî demî de. Na na yê An hê dikare bibûn. Yê ka yê muwellîde motor bî, motorê gazê bî. Bele. Bele. Her rojekê dûra tiştekî bû pêrîtin yan jî. E, meselen ev ri zanî dê. Dûra arî bû, di arî heye. Dorê arî çunku wexta kita arî çêna bit kita ew dî meselen nîsk û nok van tişte dibite ar. Bes ev ro yê arî bî di kita ar. Meselen rojê pêncşembê dibêjin xudanê aşî dibêj baba ev ri ez ê savarê kim ez ê danhêrkê kim. Ca ew jî mûsimê bî hat tavînê de taliyê wek ku dibêjin Berî çilê bikeve da kena savar û danhêrk û nok û nîsk û vêca rojek dî me heye digotine dê Xidir Elyas. Roja Xidir Elyas ba çi kes hebî li gundê meselen dê baqil ke êne dê nok ke êne dê nîsk ke êne û ceh heft new lazim kite nav navêk da dê heft new a cehe nîska nokin baqilkin û genim û maş. Me kire navêk da, me bire aşê. Me bire aşê bo me têra. Vêce gelek cara me. Mesela vî malê ne ne çêkirê wan tişta. Em ê bi wî malê jî em ê din. Bi ew bo çi bî bo sehariyê wexta me kirê di nav dohnê me diqeland me dixwarin. He me digotê poxîn. Eva bo wexta bi te Xidir Elyas Xidir Elyas em sê roje digirin. Şev û roj em tiştekî nexwin. Vice ne vê gavê vê gavê na kes nagirin. Bes berê gelek bahrê pêtir gund xir sê roje digirin siharê êvarê naxwin heta roja paştir êvarê. Sedan ke bijin ev cejna Xidir Elyas her nava vî gundî da. Haliyên jî her heye. Belê ew kesane dan emrî ya şin ve hêşta digirin wan roja. Heta vê gavê em ê digirin. Belê. Heta vê gavê em ê digirin wê rojê. Belê. Wekî yî tir bijîn ev gel me hin kengî dest çandina wî dikin, hin kengî erdê wî dikêlin. Gene mesela vê gavê demê qilê bê ye. Em ê vê gavê erdê xwe qilê bikin. Hema min bi xwe ez ê vê gavê erdê xwe berî sê çar rojî ez ê hemî xelas kim, ez ê qilê bikim. Ez ê vê gavê gêsnekî lê dim. Piştî baran qete'bet ez ê dîsa gêsnekî lê dim. Wexta tovî jî ez ê gêsnekî wexta tovî ez ê tov kim. Genim bit, ceh bit û nîsk bit. Ev her sê gel êk em ê çînin. Wexta dirûnê pa hey ço çite heyva teqrîben nihayeta şeşê nihayeta pêncê dest pê kin dirûnê. Ya berê na berê hişta kes yanî piçikî zerbî çona amiliyê da naweret wexta tu dirûnî heke zû ew dî hişk bit dê weret bes vê gavê na vê gavê derase an tişte. Anku jiyana vî gundî ser deramet ye. Bele. Bele. Berê jî me gelek teqrîben nêzîkê 50 şêstî tixara me bacanê dikirin. Meşhûr bî bacana. Wexta çûna Bexda jî gotina va bacanê di Baxitmê ne. Hemî dihatin ser siyara wexta me bire Elwê. Elwe Cemîle bî. Birinc me çand yanî birinc birinc û kuncî ev e mustemir bîn. Nû kes jî bijin kuncî û birinc çi ne çandin nava vî gundî de? Belê e çin. Par jî min çandibîn birinc û kuncî. Belê Seyda bo çi tamata vî gundî bijin ya berniyaz bû? Çawa? Tamata vî gundî bijin ya berniyaz bû ku xelkî digot ev tamata baxitmê ye. Manê zelamê di berê şûlker bîn. Belê. Gelek çavê xwe dane malê xwe vêce gelek yanî derece ûle bîn yanî bêjme te Wexta birine Bexda bêjme te yanî hatin got nava siyare ji Baxitmê hatin vêjê pênc şeş siyare ji Baxitmê derketin kulî roj pênc şeş siyare heft siyare bacan ji Baxitmê derketin bêjme te nêzîkê 50 şêstî texara bacan bî hema me bi xwe em şeş şerîk bîn salek me 34 motor me deyna bî meslehê. Seyda erdê hewa ji kî re dest pê diket û ji kî ve bi dimay dikete? Ha erdê me vê gavê ew gundê me du muqata in. Muqataat gerê şikestî û muqataa baxitmê. Gerê şikestî digirt ama ji hudûdê Sêmêlê ew gerê Mûskê dibêjinê û tê tirêkekî ya Dewlel Uthmanîye bêjinê şara Tirkîye. Heta vê gavê berê wan mewcûd in yê şara. Çita heta nizîkê Domîsê. Ji Domîsê tê nuhalekî wê hey ew jî hudûde ma beyne me û Kebertuwê çit nuhal nuhal heta Rûbar. Rûbar derkevet rexê Qahîre ye. Qahîre hudûde ew jî. Çite rexê Sorka ew jî du girkilwêrê ne ew jî hudûdê me ye û heta çite Sêmêlê. Mele. Weke yî tir bêjin cuwa vî gundî li kî ve bû, ava vî gundî ji kî ve Ha av av berê me kanyekî hebî wexta em dihatin gundî av mişe bî yanî ne wekû vê gavê vê gavê av teqrîben miya ya kêm bîye av kêm bîye. Berê me av ji wêrê me dikêşa birmîla. Her her malekî Lazim haşguhdarek kerek hebit bo avê. Me ço min xwe gelek cara min ço çar birmîle me kire pişte kerî û me îna avê vexwarinê bî. Avê dirist bî jî. Hingê zî kehreb nebî me bi şevê amanekê mezin me îna me deyne ser birmîl me tijî kire av da bi şevê sar bit de bi siharê bo pala bo malê avê tezî bit em me jê vexwar. Navê kanîkê çi bû Seyda? Navê kanê kanê Kotkê ye. Boçî digotine kanê Kotkê? Wala nizanim ev e ji mêjî her na wexta em ev gunde me kirî 57 her ev nave lê bî çunku ereb nav de bî ev gunda. Wexta me pisyar kir got kanê Kotkê ye. Belê yanî berî hewa ereb li vê re nîşte. Belê ereb bî. Belê. Belê û nûke bijin ew bijin ew xelkê di nava vî gundî de bijin xirc û li zîraetî diketin yan jî her hindek karekî ve dimijîlin. Na vêca behrê pêtir vê gavê haliyên kêm dikin bes berê nîne yani her malek lazim şûlê felahetê dikir çunku bi wê ne serefî rawatib nebî muwezefîn nebî hingê babê min sala 57 ev gunde me kirî 58 babê min bî feraşe medresê Bi babê min bi ratib bî û hindik mal yê dî bê ratib bîn hema şûlê wan felahetê bî. Bele. Mam Serdûn em spasiya te dikin. Wey ser çava hatin. Xêr selamet. Me jî spasiya dikin û me em spasiya dikin û ser çava hatin. Rengê rengê tlımîn yana germîn wêlûn daha zûna hey bronî bronî bronî. Şilni telun, şilni virun, bunun raban tuliklun. Şilni virun, şilni telun, bunun rababur bizlun. Germin velun, dazuna, hebrali brali brali. Şilni telun, şilni virun, bunun rababur bizlun. Germin velun, daha zuna, hebrali brali brali. Atrı xilya masudana dijmi gavel eştaqay Atrı xilya masudana Welat em behsê bêjin kevin da bikin dewa ku bêjin we bêrî dikirin. Herê bêrî jî min kir, pazî jî min dot, binşkî jî min kir, zazî min çêkir, panêr min çêkir, fella min çêkir. Hemî tişta. Ew demê bêjin te bêrî dikir, te bêjin jajî çêdikir, te çawa çêdikir? Çi? Jajî te çawa çêdikir? Ez çêkim, meşk dikim, davê dikelînim, ser dirakim, kem hemî tûr kir, avê tê dixwarê û ez dirakim ke evê dî pîştê. Wêrê li wêrê pîştê kem wêrê na nîna çi tişta. Kevin da bêjin pas nava vî gundî de hebû. Pas? Elvêre hebû. Wexta em hatî sala ewil min hebû. Babê min mezin bû, neşênê min rabî babê min firot. Û em gundî çend xanî min ava kir wêrê wî gundî ev jî Sedam xerab kir û em çûn Misirîkê. Misirîkê çi tişte negehiştî bo me. Ê eva ya. Tu heya behsê tişta dike tu dibêjî xwe tiştek negehişte min. Nîna. Bele. Xalat em behsê zozana bikin dema ku tu cehê gel hevalên xwe tu çûya zozana we çi dikir we çi digot. Em çin zozanê bira ez hingê biçûk bî. Pîçekî tê dibêre ema çin zozanê zozanê tên xwarê çin her êkî gundê xwe em gundê me gundê Ebdî Axa. Em li wêrê çin. Li şikefta. Ji wêrê bî biharê çin zozanê. Hosa paşê em çûbî deştê, çer sal em ayî deştê, ewa jî modî şima bê Ebdî Axa çêş qela, paşê çer sal e li wêrê em rabû hat bî Zorava. Zorava jî me xanî ava kir qesra. Ev jî ma rabû şerê ço çolê min ê. Çolê min ê wala gelek maya. Paz çarda min got babê me çend sal e? Çarda. Paşê carê jî ma zevirî çarda pazda, şazda hevde sal e em mabî li çolê binê. Babê min fela. Çi kêlek û evê dî şovê ti raket û daxlî durinet û çimbêloke ti rakem, mekîne durin. Eva ya. Te jî harî bavê xwe dikir tu wî demî de? Xwişka min gel eva na ewa bi kurê xwişka min. Hingî xwişka min dekê vî şû kir beş yadî gel û em hemî çin çolê bêloke ti rakim mekînê durê. Yanî we harî zalama dikir? Harî babê min bi tenê. Babê te bi tenê bo we xwişka harî dikir? Birayê min bêçûk e ez gel wî em harî dikin. Babê me walla. Xaleta xwe bara xwe tir bêjin di vî gundî de pazê reş hebû yan yê spî hebû? Min spî û reş heye û çêl jî me heye. Çêl jî te heye? Em çêl jî heye walla rabû wexta gundî xerab kir babê me rabû firot. Neşin babê babê me amra. Wala hefteyî ve babê min mayo. Piştî min got diyê rakir eva xerab kir. He babê min qarî boyî xanî û rakir şwêrê em çûn babê min çû bî dem bireyê. Ew dema we meşik kir, ew dewa bijîn we şîrt mehand, we dikira mast, we çi li wî mastê dikir hingînê kareb nebûn, we dana kî ve ev mast e? Em bere hingê ne kereba û ne tu şişte berê em çêkin geleke baş e çêkim. Em doşinin, kelînin, panîre çêkim, meşkê ken meşkî meşkî kene, dewê kelîne, paşê ew yê dewe tirakim ken Turkekî. We çi lê dikir piştîngê we dana kî ve? Em dane kîrê? Em dê ken pîstê. Pîstê dê çêkim denvêrê. Û panîre jî em kene ewê dî cerreyê ew cerre keske nîna. Ê em kene ewî. Paşê dê rakim dê kelînim dê ken tê de. Çend roje maye Devê wî de girêdim û ewê dî jî teqnî jî dikim ser dê paçînim baş paşê dê kem ber axêva dê derkevît ew panîra tu dibêj ewa çi ya wisa ya em çêkin gelek em wê gevêna Bîne berda mucemîdê. Tamê mucemîdê ne xweş a. Erê wela ne xweş a Na. Cîranê ma ev ev xaniyê ma ev xaniyê cîranê me bosilman ev bosilman ev bosilman hebû êk cîranê me bosilman a ez dibêjim got wela babê min jî ez bêjim ne wek wî baş e hin sexbêrê min kir. Navê wî Sofî Sofî Egîd. Vê gavê birayê wî li bakurê wî kurekî hebû wê li Zaxo. Hem û Bisirman berî nika gelek dabûn di vî gundî de. Yanî Bisirman dev hewe hebûn. Gundê me çolê min ê. Heya gelek e. Û zanê çawa ye. Ava mala Bisilman ava felana ava Hosa ya. Ne cudayê gundê me. Xweşiya berê ya çawa bû? We çi xweşiyek bir wî demî de? Çi? Dema ku hûn kemî digelek bi sirmal def hewe, hin def wana pêk ve çûne bêriyê, çûne zozana. A li wêrê neçûn zozana. Li wêrê neçûn. Na, bes wî minteqê Şêxan. Li wêrê hema ma rûniştî bes fella. Belê. We balavê dixwe li kî ve dikirin balav? Ser rûbarî. Belê. We çi dibire wêrê? We A nava çi vege awa edebxane û awa matbaxe û awa hemam û na. Di rabim çim ser rûbarî rûbarî dede min kuçkê wexta barana jî wê cemidî di rakim ew û diînim ewê dî xwelî hişke û dikevin li wêrê paşê dê Ha agir de germ kin. Hosa ya. Nawe ku vê germ. Çuna êro heriya pazê dişîş. Ha? A heriya ser rûbarî. Wala çim ser rûbarî heriyê şom tên. Dê ev ê şehîd kem, yora dê çêkem, teşî de rêsem. Te bi xwe teşî di rêsem? Ha şey herî şom ser rûbarî tînim lê şehîd kem. Derêsim, yora dê çêkim, dê çim dê firoşim, hingî hosa ye vê gavê hemîşe nê ye. Wata gotî çi negehiştem te tişta xirt birin difirotin. Kanê ne ew pare te çi li wa tişta dikirin? Ma pare hingê balaş e balaş e. Yora çêkim dê du dirhem û nîv e. Dirhema berê. Ê ewa ya. Wekî dîtir bêjin ev gunde bi çi xwarinekê yê berniyas e? Çi xwarin baroktir vî gundî dadixwin? Zelamê di vî gundî, jinê di vî gundî? Ê eva. Belê, ne ne ew hew hiriye te behsî gora û sofî û tiştê tu hat kir. Em behsî xwarinê bikey. Tu hez çi xwarin dikey? Xwarinê hemî tiştê çêkir. Belê, we çi Ne çêkir wekî baroktir? wê gavê. Wê gavê na xwarinê ne çêkir Mûsa. Em dewînê çêkin û avê dî yê dewînê çêkin û rûnî pazî dê Ser dê dixumidûnî goştî paza, panîra, jajî hemî tişt heye xwarinê malê. Hate wê geve em min a xwarê wan tişte mişte min hebû çêl û min hebû paz babê min gelek dixwe denkin. Dê nezanî tu felayî çî ya ê gehiştî bo ma dê were bêje Tiştê fela çi ye? Hemî tiştê fela zan. Ava biraza, ava modîşimê bira biraz bizara, ava bizara, ava nêra, ava mêşenkê, ava sermêşenkê, ava kopalîna, ava zevînca, ava hemî yê dewara. Wala hindekî nezane tiştekî bo wî hemî get tişta. Carê zî em zevirî hat vêrê ew gundê xwedî ji wê re zî bo min ew xanî ava kir. Ê dê bila ew rêke çi ya? Seyare îvro dê kir sibeyî hemî dê filişit wî rêke dê bila çêkit bo me. Em ne min Bo te rêke çêbike? Em ne xelkî ez jî min teqê hewa ez jî bosilmane gel hewa. Nebêje her û bosilmane tu em jî bosilmane. 90 sal e 90 sal e ev e 90 sal e min heye emrê me li wê rê çû. Yani tu daxwaz ke kurek bo te bê te çêkirin da tu siheta xwe bikey bihê biçî. Bo te rêke çêke şarayî çêke. E çêke sarê bo seyara wî gundî feqêre cûnha were bere xebzê çit çî çêkir ser wî rêke. Ev rêke jî hebû xerab kir. Ne xerab kir. Ev rêka xwe berê ya wisa bû. Rêka ev ji nefşara xwe berê ya wisa bû. Herê herê ne baş e. Berê jî û li vê gewê jî. Wê gewê xerabtir e. Ava nazê yên hatibî wêrê deynayî çu rêke bo me nehêla. Em yê me xelkî yê me çi feqîr çi erde xerab û şara dê çi çêkin. Em jî dibû te bijne cihê cihê peywendîdar ku bo te rêka hewe çêbikin. Dema ku tu bihê û biçî tu bi asanî bihê û biçî. Yanî te çi mişkîle nebin. Her re bêje bo mezena, kîşke mezena. Ha? Mudîşimê. Latim re yê mazenê Kurde kîşka, rîs kîşka, dê bila ew jî çêket bo min. Em hat vî vêrê birmîlê gaz jî neda bo min. Birmîlê gaz çi ya? Roja eve te gelek gazindeyê te, te şare divê, te gaz divê, te pare divê. Ma berindî û niha dibî wexevî digel ma de hemî bêjin bo hawa bo me çêke. Iraqê hosa ya, sergazê ya. Sergazê hosa çit û têt. Bormîlê gazê çi ye birayê me çi ye? Here bêje bêje hosa bêje. Û heger nebit? Hebû. Hosa ye gaza Iraqê. De çit li werê de çolit a gazê de de. Te bi xwe te bi xwe minet gazê nîne te darê te te soba dara. Na ew ço ew ço. Ew nemaya. Paç ço, sergîn ço. Kareb ço. Kareb Pişkile nîna. Xwe tiştek nîne. Nîna. Belê bîneran awa we ji bînerî bû kirî dîmenên gundê Baxitmê bûn lê gundên Mesîhiya. Bi vîya çend ev rûke demşewên me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweşiyî kiribîtin û dîmenên gundî pêşkişî bîneriya hewên hêja û xweşiyî kiribîtin û çavên hewe ji dîmenên gundî têr kiribin. Ji van bimînin lê gundekî tir û aqarekî dîtir tay demî Xuda harîkar û piştevanê hemû layekî bît.